Xwenîşandanên xwendekarî berdewm û berfirehtir dibin. Pêka dawî raporên belavbûyî, Xwenîşandanên nêrîzayetî ya xwendekaran li Zanko û zanîngehên çend bajarên Îranê de ev serê 6 rojane berdewam e û li hinek cîhan de rejîme hewla bînçavkirîna xwendekaran daye. Pêka van raporan, li zanîngehên vek zanîngeha Huner a Îranê, zanîngeha Şîrazê, zanîngeha Xwarezmî, zanîngeha Tehranê û çendin zanîngehên din de kombûnên nêrîzayetî bi awayek berfirehtir. Duruşmen vekirtiye siyasî dibe bêne azadkirin, bîmre diktator, em hemû bihewrene, son bixwîna yaran, em sekinîne heta dawiye, azadî û me kuştîne dane ku sazîşe bîkindane. Pêka van raporan, hêzên rejîme bi taybet li zanîngeha Şîrazê de maşînên cûraven li ber deriyê ve zanîngehê ragîtîne ku bi armanca ve guhastîna bi koma xwendekaran li vir de cîhgir kiribûn û hêzên rejîme derfeta çom bo nav zanîngehê jî nedane xwendekaran. Husen Sîmayî Wezîrê Zanîsteyê rejîmê gefxwarîne ku gerev nêrîzayetiya xwendekaran berdewam be, rengê kontrol jî dest me derkeve. Ev gotîna vî desthilatdarê rejîmê tê vevateye ku hekî xwendekar berdewam bin. Bo kontrolkirinê rengê hêza kuştarê bikarbînin.